Em tu çawa difikirî yanî te digot ya Rebî Xwedê û çê bibe. Qet ne Yani ew rastî me re biaxive ew hezkirina ke ez dil kevime wek Te hez kir ku te bixwaze. Min hez kir min bixwaze. Ez xewna xwe ez xewna xwe hatim piranî girêdan. Çawa me ew dîtiye xewn ew wextê pê ez li trombêlê siwar bûm çiqas ji min xweş bû ez pê re meşiyam. Dawî were li mala te rûne sêvê bixwe sêvê bixwe û xwezgînî. Belê. Û her û her dîsan tu sê çar cara cinkêşan cem mal bavê min. Û ca astengî ji malbatê me pir piçikî çî bû Mihemed Şêxo Em li wê dekê ew nas kirin Mihemed Şêxo Kurdê Kurdistanê Başûr e û hunermend e û wek tu bêjî pêşmerge ye. Nas kirin û li mal bavê min beşek ji wa nerazî nerazî dijê ev kê çawa yek herê xerîbiyê dûr e dûr e nas nakin kîjan binemalê belê aile belê wek Te çend salî bû wê demê? Min kela sefê niha 16 17 18 16 17 salî ya. Û wek em dîsan gelkî naxwazin dirêj bikin. Tu li bendê bûyî Mihemed Şêxo qebûl bike. Yanî te jî 100% got belê. Yanî Ne ne bavê te bavê min belê dilê bavê min belê min şêwirî bi dilê bavê min bû bi dilê birê min bû. Ez birêk min par rehme Xwedê kir ew piçikî nerazî bû. Ke tu herê xerîbî wek dibêjim çend tev de çar zarokî. Em ê ser xerîbî jî Belê. biaxivin. Mihemed Şêxo de çi bala te kişand yanî? Te bêtir çi Mihemed Şêxo hez kir? Ew dev ji hunermendî dev ji deng û awazî yek însanekî rast bû. Mihemed Şêxo. Na ez qesta min dîtina yekemîn. Erê erê ne erê hat rastî ji min got. Bolo me piranî kêfa min jî hat her tiştê xwe rastî got. Çi zêde nekir ez wilo me ez wilo me. Gotî benê ez ê penawerim li vê dikim. Hûn bi hev re Farsî diaxivîn? Na Soranî. Soranî zanî jî baş zanî. Soranî zanî bê belê. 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 Hemû tiştê xwe rast ji te re. Belê hemî rast ji min re got. Wek dibêje ew perê ji pêr tune bû ke ez wek em dibêjin qelen heye. Ji xwe min xwest ez bipirsim qelenê te da. Qelenê min ez zanî. Belaş anî. Na wek belaş bû zanî bavim wek diyarî da Mehmed Şêxo. Û wek tiştek wek tiştek gelkî normal ew jî çû cem hevalek me hîn Sax e. Sax e li Dihokê bi navê Mistefa Otroşî ew jî helbestvanek bi nav û deng e wext gelek xebat kiriye. Mihemed ew li Îsfahan bû. Mistefa li Îsfahan li jiyan dikir. Mihemed Şêxo çû cem wî. Çend hevalê wek alîkarîk Pere kom kirin yanî. Were usil cê xwe bibîne yanî bi kêmanî qelenekî bidin. Bi qelenekî bidin erê. Bes ew her tiştê qebûl nedikir ez penaberê me dikir. Ez naxwazim hundirê ku li dagirtî û jiyana aborî min xweş bû nehişt ez ê tiştekî. Tu jî razî bû yanî te digot ez ema Mihemed Şêxo bixwazim bila bixwazî. Heta ez carna pirs li xwe dikim ew çi digot min ez razî bim. Bi feqîrî, bi xerîbî, bi penawerî, bi tirs. Te hez kir jî? Erê, nizanim ez. Yanî dîtina yekemîn hezkirineke mezin bû, te got Mihemed Şêxo çawa bêje ez dixwazim. Ew ez wextê ca wext dawetê me şahiyê me dest pê kir. Ew seyarek min di xewna xwe dîtibî, ew seyare Hat û destê min girt dîsa Mihemed Şêxo min xist seyarê. Çawa dibe? Xewna min. Rastî tu niha ji min re dibêjî ez hinekî difikirim. Erê. Ew tiştekî ecêb e. Ecêb e, ecêb. Mihemed Şêxo de te çi Mihemed Şêxo hez kir? Bejna wî, ji dengê wî, ji duristiya wî yan jî. Dengê wî û xebatî, piranî xebatê wî. Yanî Mihemed Şêxo ser her tiştê her tiştek da alî. Jiyanek xweş, aborî, malê dinyayê pere her her da alî ji bo min. Bin xidmetê milet û welatê xwe be. Ev pir bala min kişand. Hûn zewicîn? Belê. Û we dawetî çê kir? Dawetî di çû çê kir. Li ku derê? Kesek Mihemed Şêxo li mal bû. Li çi bajar? Li malê bavê min, Gumbedê Kabûs. Gumbedê Kabûs. Gumbedê Kabûs li ku derê? Gumbedê Kabûs ser deryayê Xezer e. Bajareke li şimalê Îran. Aha. Belê. Mihemed Şêxo di daweta xwe de stran got? Yani ez nizanim li cem ev adet heye tune yani hebû tune. Eger ji bigota min xweşî cê fêm nedikir. Got. Hema stranek ew ji min cê fêm nedikir bes wexta ew stra roja şahiyê me ez gîriya min nema xwe bî. Dengî wî heşt min tev dera kir. Lê wê demê bi kurmancî distrand û te jî bi kurmancî. Kurdî soranî bi min kurmancî fêm nedikir. Hûn bi hev re bi soranî diaxivîn. Belê. Lê te hez dikir tu zaravayê Mihemed Şêxo fêr bibî? Belê. Çawa hez wî dikir min hez zaran. Te hez te hez dikir kurmancî fêr bibî. Ti kurmancê te niha jam baştir e yanî ez hinekî. Ne zor. Bi rastî. Belê. Hatim Qamişlo heta sê çar salê pir di min zehmetî. Erê wek miletek min bû ez gelek ferhengê me, adatê me, tayînê me gelekî ferqî. Ya Îran ez zanî taybet berê berê pir ez şiyam destpêka wî heta Te destpêkê jê re qet astengî dernexist? Ez wana bêjim pesna xwe dedê. Yani ez çima dibêjim ber ku di malê de hunermendek tu bixwazî nexwazî hinek hesasiyet çêdibe. Hunermendek karê jiyan bike pir zehmet. Pir zehmet. Pir zehmet. Ez behsa wan deman dikim bi taybetî di wan deman de jî ku pir astengî û zehmetî hebûn. Yanî te hewl neda ku Mihemed Şêxo gava xwe paş ve bikişîne û êdî dawî li stran gotinê bîne. Na, ew gelek cara alî min dikir. Heger carna bi mir zehmet bî ew kêleka min sekinî alî min dikir, rê dida pêşiya min. Hûn kengî hatin Qamişlo? Em 82 salê 82. 82 an hûn hatin Qamişlo. Zarokê we li Kurdistan li İranê çî bû. Îranê çî bû. Kî li Îranê çî bû? Felek û Brûsk û Îbrahîm. Her sê li Îranê çî bû. Û her sê bi xwe re anîn hûn hatin Qamişlo. Hûn hatin ku derê? Mal hebû? Em hatin cem malê bavê wî. Bavê wî. Belê. Hûn li wê derê man. Belê. Tu hatî dinyayeke din. Belê pir zehmetî jî. Yanî Pir ziman cuda, ziman, ziman nizanî, xwarin, xwarin cuda, cek, sûk, turumbêl. Tu kesî nas nakî? Na, na, na. Min Mehmet Şêxo wexta em hatin bi rastî pêşbazî pir mezin li Mehmet Şêxo lê me çî min spasiya miletê Qamişlo dikim. Mehmet Şêxo nedidît bi rastî. Min nedît heta saet bî du sê şevê mêvan dihatin cem. Yani her û her vala nedibîm. Tiştek min bixwasta min ser kaxez jêr ditanî birê wî dibir jêr daxwaz min çiyê tanî. Bes me û nedît heta saet bî doyê şevê sê şevê em hebûn. Te çawa tehemul dikir? Yani te çawa ne ji Mihemed Şêxo? Yani ez behsa wê nakim. Te çawa derdor tehemul dikir? Yani tu jineke xerîb di nava wan jinan de Tu bi ziman nizanî, her kes bi kurmancî diaxife, îcarê kurmanciya Qamişlo, zaravayê Qamişlo. Tu jî bi soranî diaxifî, kurmancî tê nagî. Yanî we çawa li hev dikir, we çawa dikaribû. Kerba xwe ser giriyê vala dikir. Tu têr digiriyayî? Têr digiriyam. Erê wala gelkî, gelkî dişiya. Min çitek fêm nedikir, min çitek nas nedikir. Yanî heta çar pênc sala pir dijwar bû ji min re. Te çawa ji xwe re heval hilbijartin li Qamişlo? Ez wek ez bi xwe wek dijîm heme şêxo mirovekî hunermend im. Têkilî bi civakê hebû. Çûna hatin cem me çî berê. Wekû ez ê şagirdî wî bim yanî. Ne dûr e ez ez karim wek wî bimeşim. Civak min ji xwe çî dikir û cîran û dost û yê hezkirinê pir zêde yanî bi rastî ji te bêjim belkî Malê bavê min nedihatin bîra min. Vê taliyê gelekî bi Qamişlo hatin girêdan, bi miletê Qamişlo hatin girêdan. Bi cîranê Qamişlo. Edî te ji Qamişlo hez kir? Gelekî. Heta ana. Te ji bo Mihemed Şêxo ji Qamişlo hez kir yan te ji bo. Tiştek normal e Mihemed Şêxo tune be min ji kê Qamişlo nas kir. Ji bo Mihemed Şêxo bû. Heta ana Qamişlo wek dayikek ji min re. Min rêzim ji her çar parçe heye. Jiyana te zêdetir li Qamişlo derbas. Belê, 27 salan maye. 82 heta 2009 li Qamişlo maye. Her li Qamişlo. Belê. Çi ji Qamişlo tê bîra te xweşiya Qamişlo ji bo te? Yani Qamişlo her ji min re dewlemend û zengîn e. Ji bo jiyanek xweş û nexweş ser min bandor bû. Gelek hest û nexweşî û wek Baş e Nesîm Xan, ez pirseke din bikim. Em bibêjin hat tu vegerî. Tê bixwazî biçî Kurdistana Rojhilat yan tê biçî Qamişlo? Rojava Qamişlo. Tê biçî Qamişlo. Min ana berê ana got Qamişlo wek dayikek ji min re. Te ji çi strana Mihemed Şêxo hez dikir? Stranek Mihemed Şêxo her stranekî wek guleke her gulek bêhinek jê tê. Stranî hemî xweş in bes ew gava ez mirim. Gava ez mirim. Gelî zindiya. Min eve şêrê.